دولتا ترکا داگیرکر افسی روژن ناوند و سازین خدمت گزاریه کولگوری پیمانی ناونتویی جی قدخنه بین هدف گرتن بمباراند که ده ایریشن کوهین جی دومنده به تمامی بین سازیه و پرگلا خدمت گزاریه هدف دینه گرتن. بالافرین داگیرکران حتا نها بدهان دورین هریماجی زیره کو گلک سازین خدمت گزاریه و ناوندین انرژیه نێزی 6 جاران بۆمبەباران کرنا لە حەسەکێ دربێسیە عامودێ تلتەمر قامشلۆتر بەسپیە چل ئاغار مێلان و دێرکێ سانترالên ceyranê û stasyonên avê bîrên neftê bûne hedefa dagirkeran. Herwiha di êrîşan de heta niha 12 kes şehîd û 12 jî birîndar bûne. Lê gelek deverên bajaran, ceyran û av qutbû. Herî dawî bi êrîşên li ser santrala ceyranê ya Swêdîkê ya li Dêrikê re pergala ceyran û avê têk çû. Bi dehan nexweşxane û sedan saziyên xizmetguzariyê kar dimeşînin, bi bimbabarana Swêdîkê re ceyrana 2 milyon mirovî qutbû. Li Dêrik, Qamişlo, Amûdê, Hesekê û Şeddadê 5 nexweşxaneyên navendî, 15 nexweşxaneyên taybet û 35 binkeyên tenduristiyê ku rojane bi sedan însan têne dermankirin hene. Li herêma Cizîrê tevahiya stasyonên avê bi ceyranê kar dikin. Ceyrana piraniya wan jî ji santrala Swêdîkê tê. Lewma li gel bombebaranê û qutbûna ceyranê, piraniya stasyonên avê jî sekinîn. Di rewşa niha de nêzî 2 milyon mirov û sedan saziyên xizmetguzariyê bi pirsgirêka avê re rûbirûne. Swêdîkê di heman demê de navenda gaza ku ji bo malan û saziyan tê belavkirine, li vê navendê rojane 13,000 qenîneyên gazê tên derxistin û belavkirin. Lê piştî bombebarankirινê di warê gazê de jî wê zehmetiyeke mezin pêkişandin.